A. Jihevkirina kapîtalîzm û modernîteyê. Li gorî Anthony Giddens, kapîtalîzm di dîrokê de cara pêşî li Ewropayê derketiye holê. Di ti dem û mekanê dîrokê de mîna wê nehatiye dîtin. Kapîtalîzma behsa wê tê kirin di sedsala şazdemîn de kapîtalîzma weke navenda hêza hegemonîk a dinyayê li Amsterdam, Hollanda, London, Îngilistanê mezin bûye. Amsterdam û London bi rastî ji vê sedsalê û pê ve hegemonya navendî ya şaristaniya klasîk dewr girtine û di vê de jî para rastiyê heye. Ev dewrgirtina hegemonîk çawa pêk hatiye, belkî jî dîroka dinyayê bi tenê derbarê vê demê de xwedî lîteratora herî berfireh e. Ji lewra ne îmkana dubarekirina vê heye ne jî hewce dike. Ez bi tenê qîma xwe bi bîrxistinê tînim. Hinekî jî min di cildên din de anîbû ziman. Aliyên vê tarîfê yên kêm û şaş girîng in. A. Îdiaya derbarê tektiya kapîtalîzmê de rast nîne. Min bi awayekî berfireh diyar kiribû ku yekdestdariya sermayeyê ya pêşî li perestgeha Reheban a Sumeran pêk hat. Bi vê ve girêdayî em bi hêsanî dikarin bibêjin sêberiya bajar Çîn dewlet weke yekdestdariya hegemonîk şêwegirtina xwe deyndarê Sumeran in. Nexasim Andre Gunder Frank û koma hevalan a nêzî van fikran, piştî ku ez fikrên wan ên di derbarê sîstema dinya û şaristaniya navendî de hîn bûm, îqnabûna min a di fikrê min de bihêztir bû. Her wiha ez bi israr vê dibêjim, yekdestdariya desthilatdariyê jî şêweyekî cuda yê yekdestdariya sermayê ye. Min destnîşan kir ku girîng e mirov serwext bibe ku ew yek ji çar cureyên danehevê ye. Di cotkariya berhemdariya xwe zêdebûyî de yekdestdariya pêşî hatiye damezrandin. Ji ber ku herêm bazirganiyê ferz dike, îmkanên yekdestdariya bazirganiyê çêbûne. Her wiha li ser zenaetkariya bajar perestgehê yekdestdariya pêşî ya îndustriyê pêk tê. Rêveberiya bajêr jî erk û wezîfeya eskerî û îdarî girtibû ser xwe, lê di nav sisiyên pêşî yên hişk hevkar de yekdestdarê desthilatdariya herî bihêz bû. Ji ber ku rêjeya hêzan diguhere û cuda ye, ev yek têkiliya hegemonîk ferz dike. Di destpêkê de hegemonya rehiban bihêz e, lê paşê ev rewşê bi dor biguhere. Bi kurtî hem yekdestdarî hem jî karekterê hegemonîk hê di qonaxa damezrandinê de hene. Min di cildên berê de hewl dabû bi xelekên serreser re pêşdeçûna wê ya dîrokî pêşkêş bikim. Her wiha tespîteke din a girîng a ku min di derbarê yekdestdariyên şaristaniyê de kiribû wisa bû. Di nava xwe de çiqasî şer bikin jî li dijî derve xisleta wan e ku bi hev re û bi awayekî dîrokî mîna xelekên zincîrekê tevbigerin. Ti şaristanî bêyî mîrateya şaristanî ya din hebe nikarîbû derkeve holê. Ez behsa sîstema şaristaniya navendî dikim, naxwe ez behsa Çîn û Înkayan nakim. Min hewl dabû ez dûdirêj çîroka pêkhatina xeleka şaristaniya Ewropayê pêşkêş bikim. Min têkiliya wê bi şaristaniya Rojhilat re heta bi Neolotîkê re rola veguhestinê ya Venedîkê ya ji 300 salî zêdetir bi girîngî diyar kiribû. Hêmana herî girîng a derbarê îdeya tekîtiya şaristaniya Ewropayê piştî sedsala şazdemîn de wesfê wê yê zêdetir pêşketî pere sermaye ye. Bêguman yekdestdariya pere sermaye yekemîn yekdestdariya xwe ya hegemonîk ji vê sedsalê û pê ve karîbû li Ewropayê damezrîne. Di vê çarçoveyê de mirov dikare behsa tektiya wê û bêhemtabûna wê bike. Lê eşkere ye ku mimkun nîne mirov Ewropayê weke welatê esasî yê pere sermaye û dîroka wan jî weke vê demê destnîşan bike. Alavên mîna pereyan ên pêşî bi gelekî beriya şaristaniyê ne. Pisporên di derbarê mijara serdema destpêkê de lêkolîn kirine, hemfikir in ku obsîdyen û madeyên mîna wan bi rola pereyê pêşî rabûne. Gelek madeyên bi nirx û qîmet di civakên komin ên pêşî de bi heman rolê radibin. Pereyê pêşî li Qiraltiya Lîdyayê ku li rojhilatê Egeyê di sedsala heftemîn berî zayînê de hatiye avakirin weke perên zêr ên Krezus hatine çapkirin û bawer dikim ku kesên bi mijarê re têkildar giş wê dizanin. Ji bo daneheva pere sermayeyê jî mirov dikare heman xisûsan diyar bike. Komkirin û danehev rêwresmeke gelekî kevn e. Alav û madenên bi nirx di vê çarçoveyê de tevahiya dîrokê hatine komkirin. Belgeyên arkeolojîk di vê mijarê de têra xwe mînakan didin. Gotina mîna Qarûn dewlemend e vê rastiyê tîne ziman. Bikaranîna pere sermayeyê bi armanca karê, ti tişt bi qasî karûmên Asûr bi awayekî orjînal û balkêş nikarin rave bikin. Berî Venedîk, Amsterdam û Londonê bi hezarê salan bi hezaran bajarên rojhilat hene ji pere sermayê re kom vedane. Tektiya Ewropayê di warê pere sermayeyê de ew e, pêş de diçe û cara pêşî hegemonya xwe ava dike. Karl Marx bi vî awayî pêşdeçûna sermayeyê û bi vî cureyî damezrandina hegemonya wê. ku mohra xwe li modernîteyê dide erênî dibîne û bi şêweyê roleke pêşdebir dinirxîne. Wallerstein vê hegemonyayê dişibîne şêrê ji qefesê derketiye û xwe hewce hîs dike ku rola wê ya erênî bi girîngî destnîşan bike. Heta wexta sedemên derketina holê bi qesbûna dêr û qiraltiyê û li rojhilat bi dagirkeriya Moxolan ve girê dide, hema hema mîna li xwe mikur tê ku bi pirsên mezin ê îşaretê re rû bi rû ye. Di encamê de tê wê nuqteyê ku ji bo dîrokê alternatîfeke hîç baş nebûye. Ev der ne cihê wê ye ku mirov bîlançoya xeternak a serweriya 400 salî ya peresermayê dubare bike. Bi tenê hejmara mirovên di şeran de mirin û birîndar bûn, hejmar û dema şeran encamên hilweşîner êr pêxîrtengiya ekonomîk, rêjeyên bêkarî û xizaniyê ya ji vê jî girîngtir mirov wexta di felaketên ekolojîk de para wê binivîsîne, wê zehmet nebe ku mirov texmîn bike em bi hegemonyayeke çawa û bi çi rengî re rû bi rû ne. B. Îdaya kêm û şaşî tektiya modernîteyê ya xwe dispêre kapîtalîzmê ye. Ev îdeya zanista civakî ya navend Ewropa gelekî berfireh û dorgir e. Hebûna xwe weke sîstema dinyayê û şamilbûna xwe weke dawiya dîrokê, gotina dawî ya heqîqetê ebedî dike û di vî warî de ji serdemên berê kêmtir nîne. Heta bi îdeya zanistiyê hê bêtir bi misogerî radibe. Hegemonya îdeolojîk a lîberalîzmê bi hevgirtina yekdestdariyên medyayê hewl didin vê îdeyê weke heqîqeta tevahiya mirovatiyê bidin qebûlkirin û ji bo vê jî mîna serdemekê di nava serdemekê de pêk bînin bi awayekî awarte hewl didin. Rastiyê weke naverok û şêwe bi girîngî hewl dide di nava şaxên wê yên dîrokî de pêşkêş bike lê ji avakirina futurolojiyeke ji rabihurî û îro qut jî paşve namîne. Bi awayekî çavsorane nihaperest e. Slogana Niha bijî wekî din tewş e, weke baweriya bingehîn bi kar tîne. Neolîberalîzma bi têgihîştina ji tevahiya qalibên fikr û îdeolojiyên berê û nû pevvekirî pêk aniye, weke xirabê xiraban mîna rewşa dawî ya Romayê bi bîr dixe. Sê se, ango spor, seks û sinet di dema xwe ya herî zêde îdeolojîkbûnê de ne, bi tevahî gihîştine asteke dînî. Di roja me ya îro de peydakirina dînekî ji şahiyeke futbolê ya li stadyûmekê afyonkertir zehmet e. Di îndustriya huner de jî bûyerên bi heman rengî hene. Xerîzeyeke xwezayî ya mîna têkiliya cinsî gelekî normal jî veguherandine îndustriya seksê. Bandora afyonkera seksê jî herî kêm bi qasî ya spor û hunerê kirine dînî. Mirov ji van sê seyan re bibêje şahiyên dînî yên modernîteyê belkî jî bêtir di cih de ye. Li ser navê dîn, dîndartiya radîkal jî meyleke modernîteyê ye. Her çiqasî xwe weke antî-modern nîşan bide jî ev welê ye. Wexta ku mirov hûr û kûr lê binere wê bibîne ku modernîteya bi mohra kapîtalîzmê cureyê herî bi xwe nebawer e. Ev çend hewcedariya wê ya bi pevekirinê vê rastiya wê piştrast dike. Postmodernîzm her çiqasî weke berhemê vê bi xwe bawernebûnê derket holê jî nikarî bibe alternatîfê modernîteyê. Ji rewşenbîrên ji modernîteyê zivêrbûyî re dixwest bi tenê pencereyekê veke. Bi şêwazê xwe yê jiyanê heta bi qirika xwe di modernîteya kapîtalîst de noq bûye. Mirov mînaka vê ya tîpîk dikare li cem fîlozof Adorno bibîne. Adorno wexta dibêje, jiyana çewt rast nayê jiyîn, modernîteyê bi hindikî û rindikî rave dike. Lê di warê pêşkêşkirina alternatîfê de tune bû. Ji ber vê yekê ciwanên şorişger gelekî jê nerazî bûn. Ya rastî neolîberalîzmê dixwest ji bo modernîteya cîla wê hatibû xwarê bibe cîlayek nû. Lê çiqasî lê zêde bike û nû bike jî rizgarkirina sîstemê û sergirtina nakokiyên serdema yekdestariya fînansê ya global hêsan nîne. Andre Gunther Frank di pêvajoya 5000 salî ya şaristaniyê de wexta cih û girîngiya şaristaniya Ewropayê diyar dike gelekî nêzî rastiyê bûye. Lê çawa ku ew bi xwe jî kêmasiyê his dike, ji bilî çend gotinên giştî nikare çareserî yan jî alternatîfê pêşkêş bike. Ya rastî hêviya xwe heye. Di nava şaristaniya klasîk de formula di nava cudatiyan de yekîtî tevî ku rast e zêde formuleke giştî kiriye. Bi ti awayî rave nake ka wê çawa bi cih bê anîn. Şaşiya wî jî ew e hêviya xwe heye di nava sîstemê de jiyanên modern ên cuda û baş pêkan bin. Wallerstein di vê mijarê de erênî û radîkal e, ji çareseriya di nava sîstemê de hîç bawer nake. Bêyî ku zivêr bibe dubare tîne ziman sedema pêxîrtengiyê ji avabûn û sîstemê ye û bi awayekî gelekî mafdar pêşniyar dike ku mirov bi çar destan xwedî li wezîfeyên entelektuelî, exlaqî û polîtîkî derkevin. Kêmasiya wî ew e nikare bersiveke berfireh bide pirsa kîjan sîstem. Di vî warî de bi awayekî ji dil xwe rexne jî dike û wiha dibêje. Me hemûyan li perestgeha pîroz a bûrjwaziyê ji heman şerbetê vexwar. Her wiha ji ber van sedeman tirsa xwe ji xezeba xwedayan a bi serê mirovan de bînin îfade dike. Balê dikişîne ser sermayeya entelektuel û destnîşan dike ku çiqasî bi modernîteya kapîtalîst ve girêdayî ye û bi awayekî radîkal qutbûna wê ji modernîteya kapîtalîst bi gotina gelekî zehmet tîne ziman. Di vî warî de gelek gotinên mirov ji wan ders bigire vedibêje. Mirov dikare rewşa min jî bi gotina reva ji ruhstîn feydeya xwe nîne fêm bike. Ez ji modernîteya kapîtalîst direviyam. Lê vê têrê nedikir ji bo ez karibim ji destê wê xilas bibim. Ji lewra li şûna ez di nav destê wê de bimirim, min hê bi cesaret û helwesteke rast dît ku ez xwe li pêkanîna alternatîfa wê rakişînim û biceribînim. Bi vî awayî min weke Nietzsche ne bi tenê qîma xwe bi gotinê anî ne jî weke Michel Foucault bi tenê bi îlankirina mirina xwe razî bûm. Ne jî weke Adorno bûm çarenûsperest û xeyîdîm û min negot li çareya mirov çi nivîsîbe mirovê bibîne. Ne jî mîna Andre Gunther Frank min xwe avêt bextê slogana di nava cudatiyan de yekîtî û min qîma xwe pê neanî. Heta weke Wallerstein min bawer nekir ku sêberiya wezîfeyan a entelektuel, exlaqî û polîtîk têrê dike. Bêguman ji bo vê ceribandinê min ji van mirovên fazîlet û fikrê gelekî cesaret û alîkarî girtiye. Lê ji bo min gotina diyarker û ya nayê guftûgokirin ew e, jiyana çewt rast nayê jîn. Ji ber ku li gorî vê gotin û hevokê ti jiyana min çênebû. Ez gelekî beziyam lê ji bo ez jiyana modern a kapîtalîst zevt bikim ne hêza min ne jî baweriya min têrê kir. Ji vê jî wêdetir a kezeba mirov dişewitan, mirovê di şexsê min de serî hildabû digot, Me nefiroşe, tu li çi digerî di xwe de bibîne. Ez serhildanên xwe dinivîsim. Mirov dikarin bipirsin, hêzên modernîteyê û sêlingên wê yên ji nîzamên Nemrûd û Fîrewnan milyonan car zêdetir xwe bi hêz kirine, 5000 sal in ku ti zihn û ruh nehiştine reh û şaxên xwe bernedabin nava wan, di 400 salên dawî de jî ji hundir heta derve, ji hewa hawîrdorê heta bi binê erdê ti deverek civakê nehiştiye ku destê xwe neavêtibiyê, ti nirxekî wê nehiştiye ku nekiribe meta, nefirotibe û nekirîbe. Ma tu çi dikarî bi hêzek welê bikî? Bi vî awayî pirskirin bê guman şaş e. Ji ber ku ez bi şêwazê modernîte dixwaze dipirsim. Armanca min ew e ez ji her tiştê rê li hûnandina vê pirsê û yên pişt wê vedikin bidim nîşan ku ti qîmeta wan nîne. Ez modernîteya demokratîk ne keşif dikim ne jî îcad dikim. Di warê jinûve avakirinê de her çiqasî gotinên min ên ez bibêjim hebin jî zêde girîngiyê pê nadim. Ya rastî xisûsa girîng tiştekî din e, ew jî ev e. Modernîteya demokratîk weke dualî ji dema şaristaniya fermî pêk hatî û vir ve her heye. Li mekanê pêk hatî û her demê heye. Ya ez hewl didim bikim ew e, bi hişkeberî û bêteşe be jî ev şêweyê şaristaniyê yê li her mekan û zemanê şaristaniya fermî hebû, nirxê heq dike bidimê û hêmanê wê yên sereke bi awayekî balkêş rave bikim. Her wiha hewl didim derbarê şêweyê wê bingehînê zîhniyetê, avahiyên wê û civaka wê ya dijî de tarîfan bikim. Şaristaniya tê îdiakirin ku teke li her devera destê wê pê bûye û dewra wê ya di her zemanî de derbas bûye, li gorî diyalektîkê diyarkirina dijberekî wê xisûsek e ku tu sedem nîne mirov fêm neke. Berevajî ya nayê fêmkirin ew e, rêbaza diyalektîkê ev dijbertiya herî xwezayî çima tevahiya dîroka şaristaniyê bi awayekî sîstematîk îfade nekiriye neaniye ziman. Wexta ku ji Sumer heta bi Misir û Harapayê, ji Çîn û Hindê heta bi Romayê ewqas şaristanî pêk dihatin, ên dihatin tengavkirin, kolekirin, ji Sehreya Mezin ber bi çolên Asyayê, ji Sîbîryayê ber bi Erebistanê ve bê hejmar qebîle, eşîr û cemaetên dînî yên mîna lehiyan herikîn, ma wê qet avabûneke wan dijber a fikrê, civakî û nerazîbûna wan nebe. Ma mimkun e ku li vê nehatibe fikirîn. Komên gund û cotkariyê yên bi dehhezaran sal tevahiya şaristaniyan xwedî kirin, ma dibe ku ti deng, nerazîbûn û avahiyeke wan a dijber nebe. Ma ev xisûsek welê ye aqil û însaf qebûl bike. Bajarên bi hezar salan e ku ava kirine wexta ji aliyê serwerên wan ve her cure zordestî û mitinkarî were kirin, gelên kedkar wê bêdeng bibin û ji bo rewşa ketinê malavahiya wan bikin. Ma ev gengaz û mimkun e? Mirov dikare derbarê bi hezaran qad û deman de bi hezaran pirsan bike. Bersivên wan jî hene. Ya tune ye bersiva pirsa çima sîstematîkeke şaristaniyê ya ji van bersivan hûnandî pêk nehatiye. Avahiyên dijber jî hene. Ya tune ye eleqeya ji hezaran despot, împarator û yekdestdarên sermaye û desthilatdariyê re tê nîşandan, ji rewşa herî bingehîn a xwezaya civakê re, ji rewş û pêşketina civaka exlaqî û polîtîk re nayê nîşandan. Şaristaniya Îslamê ya em baş nas dikin, di derbarê tevahiya xelîfe, siltan, emîr, şêx, şehînşah û fermandarên wê de agahî kite bi kite têne dayîn, dikin çîrok û têne gotin. Lê mezheb û terîqetên bawermend û mumînên li sê parzemînan belavbûyî, bawerî, hesret û berxwedanên wan bi awayekî heq kirine yan wê hîç di dîrokê de cîh negirin an jî bi awayekî berevajikirî wan bikin çîrok û bibêjin. Eşkere ye ku li vir şerekî navxweyî yê şaristaniyê û dualîbûnek heye. Lê li vir aliyek bi awayekî bê sînor pesnî wî tê dayîn û mezinkirin, dijber jî reş û xirab kirine, xistine bin erdê. Ez di jiyana xwe de bi xwe jî şahid im, min li cem Kurdên Elewî, Kurdên Sunî û Kurdên Êzidî jî dît. Ez eşkere bibêjim, min şaristaniya li cem Kurdên Elewî û Êzidî dît ku ji hezarê salan ve tê, min ji şaristaniya dijber gelekî zêdetir exlaqî û polîtîk dît. Li beramberî vê, vegotinên şaristaniya klasîk derbarê Elewî û Êzidiyan de yên mirov nikare wan bi lêv bike tijîne. Bêguman li vir mabesta min kedkarên sunnî, çandên qebîle û eşîran nînin. Mînakên vê jî mirov dikare li her zeman û mekanî nîşan bide. Bawer dikim ev qasa ji bo armanca me diyar bike têrê dike. Ez divê diyar bikim ku zelalkirina xisûsa derbarê modernîteyê de jî girîng e. Têgîna modernîteya kapîtalîst bi awayekî rast nîne. Divê mirov hay jê hebe ku ez vê têgînê bi şert bi kar tînim. Çawa ku têgîna civaka kapîtalîst bi tehlûke ye, rîska xwe heye ser rastiyê bigire û bi guman e. Belkî jî ji bo têgîna modernîteya kapîtalîst mirov zêdetir dibe xwedî fikarên bi heman rengî û divê mirov bi tevdîr nêzîk bibe. Modernîte bi maneyeke giştî navê şêwazê jiyana serdemekê ye. Bi tevayî hêmanên teknîk, zanist, huner, siyaset û modayê yên weke çanda madî û manewî mora xwe li demekê xistine digire nava xwe. Di vê çarçovê de mirov modernîteyê bike malê kapîtalîzmê wê bibe şaşiyeke mezin. Heta bi gelek hêmanên xwe bi giranî li dijî kapîtalîzma yekdestdar e. Çawa ku şêwazê jiyana bingehîn ê xwezaya civakî weke civaka exlaqî û polîtîk bi giştî li dijî şaristaniyê, bi taybetî jî li dijî şaristaniya kapîtalîst e, modernîte jî xwedî helwesteke bi heman rengî ye. Civaka modern civaka kapîtalîst nîne. Hingê min têgîna modernîteya kapîtalîst çima bi kar anî? Ji ber ku yekdestdariya kapîtalîst tevî hevgirtiyên xwe yên hegemonîk bi qasî civakê dixwazin mohra xwe li şêwazê jiyana demê yê weke modernîte tê qebûlkirin jî bixin. Bi hevgirtiyên xwe yên îdeolojîk, polîtîk, eskerî, mîna afirîner û pêkhenerê jiyana serdemê be, bi awayekî gelekî sîstematîk hewl dide. Hewldana xwe bi perwerde, qişle, perestgehên îbadetê û amûrên medyayê pêk tîne. Zîhniyeteke welê serwer diafirîne, tiştê ne yên wî bin weke ku yên wî bin nîşan dide. Eger ji vî alî ve hewldanên xwe de bi ser ketibe, ev tê wê maneyê ku serketî mohra xwe li civak û modernîteyê xistiye. Anthony Giddens wexta kapîtalîzmê weke lingê herî girîng ê modernîteyê dihesibîne, belkî jî haya wî ji wî nîne ku ketiye nakokiyeke dualî. Pirsa divê were kirin ev e, Kîjan ji kîjanê çêbûye yan jî kîjan kîjanê diyar dike? Nabe ku mirov bifikire kapîtalîzm ji modernîteyê çêbûye, weke serdema xweser a xwezaya civakî pêk tê. Lê weke bajar çîn dewlet piştî ku yekdestdariyên zordestî û mêtînkariyê pêk tên, dixwazin mohra xwe li şêwazê jiyana demê bixin û bikin malê xwe. Divê mirov qebûl bike ku di rewşeke welê de bi giranî bi ser ketine. Ya heta îro hatî û her hebû, serketina propagandayê ye. Serdemeke ev çend mezin, kirina malê heramzadeyan. Ji lewra wexta em têgîna modernîteya kapîtalîst bi kar bînin, divê ev şertê me her tim li ber çav were girtin û fikara me ya di vî warî de neyê jibîrkirin. Lê xwezaya civakî ti carî bi temamî kapîtalîzm an jî rengê yekdestdariyeke din şêwazê hebûna wê weke nasnameya xwe qebûl nake. Xwezayên civakî weke ku xwe bi xwe ne, bi awayekî teorîk nikarin veguherin şebekeyeke yekdestdarî, mitinkarî û zordestiyê. Çawa ku me ispat kir ku kapîtalîzma xwerû nabe, bi heman awayî pêkhatina şaristaniya xwerû jî mimkun nîne. Yên dibêjin mimkun e, divê mirov ji wan bipirse. Sêberiya bajar, çîn, dewlet, bêyî ku civakeke bibe mêtingeh û bi rêvebirin hebe wê çawa bi tenê û bi xwe hebin? Bi herî kêmanî wê jiyana xwe ya madî çawa dewam bikin? Lê ev sêber mohra xwe li xwezaya civakî ya demê dixin û dikarin îstismar bikin. Dema ku mijar bibe Ewropa, em nikarin Ronesans, reform û rohnîbûnê bikin malê kapîtalîzmê. Afirînerên wan ti carî pere sermayedar û desthilatdarî nebûn. Lê bi hêza pere û desthilatdariyê her tim hewl dane mohra xwe lê bidin. Ji ber ku baş dizanin ku di vê hewldana xwe de bi ser bikevin wê zêdetir bin xwediyê pereyan û desthilatdariyê. Weke dijber, civaka hedefa pere, sermaye û desthilatdariyan e jî dikare mora xwe li şêwazê jiyana serdemê bixe. Gelek rê û mînakên wê hene. Xwezaya civakî bi xwe jî bi awayekî bingehîn meyldarî vê yekê ye. Civak bi giranî antîkapîtalîst e. Ji ber ku tehekum û mitînkariya yekdestayiya sermayeyê rojane dibîne. Ciwan, jin, bêkar, gelên mitîngeh, gelek cemaetên dînî, her koma ku bi keda xwe debara xwe dike, girseya bingehîn a civaka dîrokî, ew beş in ku rengê esasî yê modernîte û şêwazê jiyana serdemê didinê. Em ji tevahiya van beşan re ji bo hêsanî be dibêjin gel ango demos. Beşên em behsa wan dikin wexta ku xwe bi xwe rêve bin em ji vê re demokrasî dibêjin. Têgînên civaka demokratîk û modernîteya demokratîk tevî ku têgînên polîtîk in jî lê ji ber qad û beşên civakê yên girseya bingehîn dihewînin û pêk tînin têgînên nêzî rastî û cewherê mijarê ne. Ji ber vê yekê misêwa bikaranîna min a van têgînan divê bi xweşbînî û serwextî were qebûlkirin. Ez wexta dibêjim alternatîfa modernîteya demokratîk mabesta min ev rastî ye. Ji lewra şêwazê modernîteyê yê tekperest ê Giddens hem jî têgîna modernîteyê ya bi mohra kapîtalîzmê têgînên gelekî nediyar û xwedî potansiyela şaşiyên xwe zêde ne. Ya rengê modernîteyekê diyar dike, îdayên qutbên dijber, avahiyên wan, asta têkoşîn û serketina wan e. Bi tevahî mirov bêje kapîtalîst an jî demokratîk e, reduksiyonîzmeke serreser e û çavkor ye. Ji xwe wexta mijar civak be divê mirov gotina bi tevahî pir bi baldarî bi kar bîne. Ji ber ku xwezaya civakî tevlîhev e ti carî bi tevahî nikare bibe berdêla tiştekî û rengekî. Divê mirov ji bîr neke ku ji nakokiyê re cudatî divê. Cudatî jî maneya jiyanê ye. Nakokî ango kêliya cudatî raweste jiyan jî qediyaye. Mirin bi xwe jî ji bilî piştrastkirina jiyanê maneyeke din îfade nake. Jiyaneke hîç mirina xwe nîne, mînak mehkûmê jiyaneke bêserûbinî hûn difikirin çiqasî tiştekî xeternak e. Ya rastî jiyaneke bi vî rengî wê bibûya îşkenceyeke gelekî mezin. Timî liyê weke xwe gerîn eger armanca xwe ya peliqandina dijberê xwe nebe jî dibe înkarkirina jiyanê. Faşîzm ew e, modernîteya kapîtalîst ji bilî modeyê hewl dide tevahiya cudahiyên civakî tesfiye bike û her tiştî bixe yek rengî. Ev hewldana wan mînakeke din e ku dijberiya wan a bi jiyanê re piştrast dike. Weke encam, wexta ku em têgîna modernîteyê weke têgîneke nediyar û şîlo biwesf dikin, destnîşankirinên dem û muhtewiyatê girîng in. Tekkirin rê li ber şaşiyên mezin vedike. Serdemtiya şaristaniyê weke rojanetiya wê tê tarîfkirin û çarçoveya wê ya civakî hilbijartinên bi dîqet pêwîst dike. Di vî alî de şaşî û kêmasiyên mezin ên zanistên civakî bala mirov dikişînin. Em vê bi tenê dikarin bi hêza zext û pere ya yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê rave bikin. Çawa ku zanist desthilatdariyê, desthilatdarî jî sermayeyê çêdike, berevacî wê jî rast e. Tevî vê yekê, xwezaya civakî weke girseya xwe ya bingehîn di serdema hegemonîka kapîtalîst de demokratîk e. Ji lewra weke şêwazê jiyanê yê serdemê mirov nikare bifikire ku modernîte demokratîk nabe. Demokratîktiya modernîteyê weke hecmê civakî ji modernîteya kapîtalîstî û hevkarên wê qat bi qat bêtir serdest e. Ji bo em fêm bikin bi tenê ya em hewcedarî wê ne, divê em zanibin rast bifikirin.